Kaan Bınar'ın bevi heftid ajanda me hüneriydi çehene. Strana kevana zerin ajbo biranina sakine cansız sakinaye. Kliba Narinxan ajbo biranina Sara Rojbin Ronahi. Xeberek hat ji Parisê. Albuma yekemin a Gulan, Ronahi û hevpeyvîna bi wê re. Strana Erdem Pancarcî û Serdar Canan a ji ber helbesta Babatahîrê Ûriyan. Lîsteya pirtûkên Kurdî yên di 2024 de li Bakurê Kurdistanê derketine. Çardemîn pêşangeha şêvekariyê ya Silêmaniyê. Kursên hünerî yên şaredariya bajarê mezin a Amedê. Serkeftiyên heştê û duyemîn xelatên Gulora Zêrîn.